Bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Weko hûn dizanin her roja pêncşemê em rohniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd yê ji Qamişlo Şivan Temo stranek bo zarokan derxistiye bi navê Danûk Libo Libo. Ji bo ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Şivan bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Xalo ka danûkê ka behrama. Walla te mêjiyê xalo bir eyn te mêjiyê xalo bir. Erê erê were behra xwe were behra xwe were. Danûk li bo li bo li bo danûk li bo li bo li bo li ba min jiya te xweştir bû li ba min jiya te xweştir danûk li bo li bo li bo danûk li bo li bo li bo li ba min jiya te xweştir bû li ba min jiya te xweştir yadê were bilezîne Kevçî lalik levxîne, danûk li ser agir e, piçek ji me re namîne, yadê were bilezîne. Kevçî lalik levxîne. Jî hunermend Şivan Temo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Sibeha te xweş be mamoste Şivan. Sibeha te bi xêr mamoste Şev, sibeha her kesekî ku îro raziya bûye li min guhdar kir. Belê. Ez dibêjime Rojava tevahî sibeha te bi xêr. Siba te bi xêr be û gelek spas ji bo tevlîbûna te û pîroz be ji bo berhema te yî nû ya ji bo zarokan te derxistiye Danûk Libo Libo. Belê mamoste. Saxê saxê saeta te jî xweş serva gotinê şêrîn. Gelek spas. Destpêkê em nas bikin çima te xwest stranek li ser zarokan derxîne ji xwe ev ne berhema yekem e ku tu ji bo zarokan strana derdixîne û mijara danûk jî balkêş e. Erê bi rastî. Yek jê ji xwe ev weke te got ev strana siye ye. Berî niha strana çîrok ew te terbû yanî şara programekî ya Rona Egîd silavêm gelekî jê re. Rabû got ka em şareke program çêkir rabû şara çîrok min jêr çêkir. Carê çîrok dixwendin min şarek jêr çêkir. Ya dî strana ping û ring ya ser mobayl bû. Zarok û girêdana wî nake mobayl ve û girêdana ehla ji mobayl ve û wilo hej zarokê xwe jî nînin pirsê wa û çi çi dixwazin. Ev ya siyem e. Ev kar karê sisiya bû. Wek em pê zanin heyva Temmûzê li vir genmê herî baş e û ji bo danokê. Ji bo savar û tiştê wilo a. Yanî ev meh me hat me hilbijart ji nav her derê. Ji bo ji bo vê roj yanî ji bo vê roja danûkê ku di wê rojê de çêbê. Em pê zanin mehek me me re ye li gor hesabê me yê kurmancî hîn 13 rojê kî mane. Belê. Kî mane ji vî savar yani hîn yani hîn stran weke gotî. Germ e. Berdewam. Baş e Şivan. Gotin û awazê wê kê nivîsandî çawa we tomar kiriye? Ekîd. Xwedê gotin û awaz ew ê min in. Belê. Gotin û awaz ê min in. Bes çîroka wê çilo hate çêkirin, mijarkê meyzan gît Facebookê de belav kir û her yek bi wana ke malbata wî nake danûk çêkiriye. Belê. Kurê xwe ha min jî evê gon ha hûn dengî nake dikin evê dibêjê xalo ka Behram xalo ka Behram. Min gotiye de min got navê Larî ye. Belê. Min got Larî navê got danûk çi ye? Li vir çê got li Almanya çê got. Got xalo ez nizanim. Min got nizanê danûk çi ye got da. Ez vegerama malê ew parçê parçê danûk min şanî wî nakê kir. Û li vir fikra hate serê min û kesê li vir kesê li vir heke nevî min ji ber strana wê nas bikin bipirsin bê çê nas bikin. Belê. Bes tenê stranê guhdar dikin ji ber ku em pê zanin zarok di vê demê de dema girtinê ye, girtina gotinê û pirs. Helbet. Çîrok ji vir derket bi rastî. Baş e Şivan ji xwe Berhemê ku ji bo zarokan taybet pir kêm in. Çima? Ji ber ku zehmet in. Belê. Ji ber ku gelkî zehmet in. Ji ber ku her çêkirina stranekê ji wanakê tu li bêjinga dixî. Niha bêjing tê niha bêjing danûk û bêjing û ev çawa çê. Aha. Demekê her zarokekî hezê bikê bêjingek. Her salek jê bêjinga te feretir dibe û ew moxilê wê nakê feretir dibin. Belê. Yani ez ê êmra jima ez ê ra êra jima Kulmek ax û ez ê vala kima wê seradê yan yan wê moxilê ez ê hejênim tê meyzênê wî axa hûr jê dadikevê. Ev jî çîroka bêjinga zarokê ye. Guhê zarok. Baş e. Mêzêne zarok guhê xwe de ê çi qebûl ke, kîjan gotinê qebûl ke, kîjan gotinê qebûl nake. Belê. Lê sirana mezin de sirana evînî û sirana yatî em pê zanin levhatina gotinê ye, fikrek tê de ye, çîrokek tê de. Bes ya zarok li vir du tişt hene. Belê. Tê bi dilê zarok re ştexilî û tê bi guhê wî re ştexilî. Heta tu zanî kîjan gotinê qebûl dike. Divê tu zanî bi çawa wê ew zarok wê ramanê bikişîne û Erê. Jê tê bigihê. Û hilbijartina gotinê mamosta Şer. Hilbijartina gotinê li vir bi rastî gelkê gelkê giring e. Ez ê gotinkê ez ê gotinkê hilbijêrim ku ez bihêlim ku hê zarok qebûl kê. Belê. Û ya di dû gotina komîdî cem zarok. Xalo mala te ava danûka te ne xava. Heft kel tenê jê kêndbûn wê bibê xwarina zava. Belê. Mamoste Şivan ji xwe Yek ji wan taybetmendiyên gotinên te û helbestên te di stranan de niha di vir de jî ji xwe li gorî zarokan û axaftinên civakî, li gorî temenê zarokan û bîrbûna wan her wiha jî em behsa helbestên te yên stranan jî bikin ji ber te ji wan hunermendên naskirî ku tu dide bêtirî ku tu bibe. Rast. Niha li gorî ez têbînî dikim pirrî jaran di helbestên xwe de tu hewl didi bi hinek filklor tê de hebe bi şêweyek nû taybet yên ku tu didi hunermendan. Rast. Armanca te jî. Niha bi rastî niha zê vê bêjim te te bi rastî te behsa mijareke gelkî xurt kir. Niha min 46 stran çêkirine ji nav wana kê min çar stran tenê gotine ji xwe re. Êdî hemû dane hunermenda. Belê. Xwe beriya sê roja, beriya sê roja xwîna me barû de Kurdê Ermînya hatine gotin û muzîk û belavkirina muzîkê û levhatina wê nake Rênas Mîran li Hamburg çêkiriye û karekî bi rastî balkêş bû. Belê. Ez ê ême çîroka hilbijartina siranê û sirana evînî û rengê folklor tê de bin. Belê. Rastî ev we demek, ev we demek em dibînin muzîka Rojava gelkî warê pêşketinê ve çêbûye. Wek wek kesê ku li ser rûniştine em ê ez ê bi nav bikim ez ê ez go go derfet hebe ez ê bi nav jî bi nav jî bikim Hunergeha Welat. Hunergeha Welat karekî gelekî çêbûye. Wilo jî guhdarvan jî li şêwanakî jî hatiye guhertin stranê de. Bêhtir hatiye girêdan di warê folklor de. Ji ber wilo jî xuta ku em hatin me dît em nerîn hat kêfa me hat ji ber ku em jî Ku em çi tiştkî çêkin nêzîkî folklor bê ji me re çêtir e. Li vir li vir ta piştî ku em hatina Elmanya belkî min bi rengekî dît ji ber ku amora min ya muzîkê gîtarê belkî Berî wê flût bû. Berî wê belê. Folklor bêhtir dê nêzîktir e. Belê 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 berdewam bike. Kerem bike. Te got amûra min gîtarê ji xwe hat bîra min ku destpêkên te bi amûra flût bû. Û te sazvanekî serkeftî bû jî ji biçûkanî mamoste Şivan niha berhemên te wekî yên te taybet çar in yan bêhtir in çend ji wan klîp in? Ê ku bûne klîp çar in. Ê ku bûne klîp. Belê. Ê ku bê klîp sisiyê dî mane bê klîp. Hak halê hazir pênc stran min xelas kirin. Pênc stranê xwe min xelas kirin. Di do ji wan me klîp kiriye lê me danexistiye. Heta niha me danexistiye ji ber ku ev odaya goçî bûye. Yek evînî ye, yek evînî ne. Ez ê piçkî mesela derfetê aborî bêhtir ji min ez karim her demekê strankê derxim. Ji ber ku yek jê stûdyo cem me heye. Yanî ez karê xwe ji xwe re çêdikim. Û girêdana min bi stûdyoya heta bi Rojava jî heye. Zinar Mehmûd silavê min gelek jê re em ez û îna em pev re kar dikin te dît ev çi çîroka teknolojiya gelkî pêş ketiye û çîroka sosyal medya gelkî pêş ketiye. Her tiştekî em dişiyênin paqijbûna wê nake yan ez ê bi zimankî dî bêjim quality gelekî baş tê. Ji ber wilo em biriya sosyal medya em girêdana me bi her stûdyokê jî heye. Vir bê çi li bakur bê û çi li rojava bê. Ji ber wilo jî stûdyo jî cem jî heye ez karim Çi strana ku çêke ez ji xwe re çêkim. Lê xwe çîroka danê çi ye? Gelek cara dibînim ev stran ne li gor dengê min e, ne li gor min e. Yan ez xwe jî strankê çêkim ji bo wî dengî. Yanî gelek hunermendê bi nav û deng hene. Me stran ji bo dengê wan çêkir, ji bo ji bo rengê wan nake, ji bo rengê wan nake min çêkiriye, ne ji bo xwe min çêkiriye. Belê. Xalekî. Û niha strana nû bi rastî vê hefteyê me sê stranê nû çêkirin ketine stûdyo de. Yek ji wan me qedand, me do qedand. Mane di stranê dî. Hûn ê strana gelkî xweş guhdar bikin. Hêvî xwedî inşallah. İnşallah. Şivan serdanên te bo welêt di dema nêz de tune te bêriya Qamişlo nekirî. Çawa? Belê wela ez têm. Ez têm, ez têm ji bo ez têm bi rastî min bêriya Qamişlo gelekî kiriye. Gelekî gelekî. Belê. Ya di dûa her û her ez ê werim bûyer. Bûyer bi rastî cîkî dilê min tê de ye. Cihê te ye. Ku min tê de kar dikir, ku min tê de mala min bû. Belê. Demekê me program tê de diqediman bi rastî got ez tê me bûye ez tê me mala xwe. Helbet Şivan em me jî em jî kêfxweş in rastî ku tu bê û tu bê bûyer. Niha dema bê te anî ziman ku çend berhemên te henin wê derkevin. Ji bilî vê eger tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bik. Xwedê ez ê bêjim niha piştî ku me vê çîrokê çêkir, vê çîroka vê strana danûk me çêkir, kêfa xelkê gelek jêr hat. Niha gavna baş têne avêtin. Bi rastî saeta bûyer jî xweş û vê klîpa xweşik çêkir. Û klîpa xwe ne tenê ne tenê danûk çêkir û danî na li ez dikarim bêjim wateya her gotinê bi suret ve girêda û saeta we xweş. Îro min ara eşte stranê min şanî Elmana kir min got me zî karê me li Rojava ev e. Stran xwe da xuyakirin şîro xwe şîrove dikir. Ji ber wilo jî niha me kara xwe di stranekî kiriye ê zarok e bes ê ne bi dengên bê. Ez xelas ev cara taliye bi dengê min. Ez dixwazim bêje zarok bêje. Niha keçika Kehel Hesekê ew ê strankê bêje û xortek xortek heye ve li vir e. Em wexta bêjim xort yanî zarok e. Li vir e li Almanya em ê hêlin ew jî bêje ji bo girêdana wanakê ji wanakê hebê. Pir baş van. Wekî dî karê me karê me di klîpê dî hene hazir in amade ne bes wek em pê zanin ev dema ha demeke weka Tu bikê nekê çavê me her çavê me timî li Rojava ye. Lê di va rojê gelkî gelkî êş bû. Em yani em karin bêjin em em ser dilê xwe rû niştibûn bi ka ê çi çêbê. Çavê me û dilê me bi Rojava ye û inşallah em timî serkeftî ne û her jî em ê serkeftî dimînin. Û silavê min ji bo wê Newroza ya ku ya ku me dilhê xwe û dilê xwe li vir hêla bû. Belê. Belê. Gelek spas ji bo saeta we xweş. Gelkî kêfa min tê ku min dengê we kir. Belê. Ez jî gelekî kêfxweş im. Danûk danûka dana we hemûka ye. Belê. Pîroz be ji we hemûka re danûk. Gelek spas ji bo te hunermendê Kurd Şivan Temo biriya telîfonê tê ji Elmanyayê bi me re bû cardê pîroz bi berhema te û her dem tu serkeftî bî. Ka danûkê ka behrama. Walla te mêjiyê xalo bir eyn te mêjiyê xalo bir. Erê erê were behra xwe were behra xwe were. Danûk li bo li bo li bo danûk li bo li bo li bo li ba min jiya te xweştir bû li ba min jiya te xweştir danûk li bo li bo li bo danûk li bo li bo li bo li ba min jiya te xweştir bû li ba min jiya te xweştir yadê were bilezîne Kevçî lalik lefxîne Danûk li ser agir e Piçek ji me re namîne Yadê were bilezîne Kevçî lalik lefxîne Danûk li ser agir e Piçek ji me re namîne Saz zarok ber agir in Tu divê eyda şekir in Req reqa lalîkê we Guhê xalo qul kirin Saz zarok ber agir in Tu divê eyda şekirin Req reqa lalîkê wa guhê xalo qul kirin Danûk li bo li bo li bo Danûk li bo li bo li bo Li ba min jiya te xweştir bû Li ba min jiya te xweştir bû Danûk li bo li bo li bo Danûk li bo li bo li bo Li ba min jiya te xweştir bû Li ba min jiya te xweştir bû Danûk li me bela bû Dilê zaroka şa bû Piçek rûn û piçek xwê Şîva malê çi xweş bû Danûk li me bela bû Dilê zaroka şa bû Piçek rûn û piçek xwê Şîva malê çi xweş bû Xalo mala te ava Danûke te nexava Heft kel tenê ji kêm bûn Wê bibe xwerine zava Xalo mala te ava Danûke te nexava Heft kel tenê ji kêm bûn Wê bibe xwerine zava Heft kel tenê ji kêm bûn Wê bibe xwerine zava Danûke li vo li vo li Danûke li vo li vo li Danûke li vo li vo li vo. Danuk li bo li bo li bo Li ba min jiya te xweştir Li ba min jiya te xweştir bû Li ba min jiya te xweştir bû Li ba min jiya te xweştir bû.